Türkiye yakû di sêmehên boriyên sala 2022 de polîtika derwede hewla guhernên berfireh dikin piştî welatên Kandaw û Ereb niha ji bi welatên Ewropa û Rojhilata Navîn di nava pêwendiyan de ye. Di wê çarçoveyê de piştî 14 salan Serokkomarê İsraîlê di 9 û 10 Adarê de, Serokwezîrê Yevnanistanê di 13 Adarê de û di 14 Adarê de jî Serokwezîrê Almanyayê serdana Tirkiyeyê kir. Li gel wê yekê Serokkomarê Polandayê jî di 16 Adarê de hate Tirkiye û bi Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan re hevdîtinek pêkanî. Bi bûçûna pisporê Enstitûya Lêkolînên Stratejîk doçent Doktor Gökberk Durmaz bi 2 sedemên serekî serdanên ji bo Tirkiye zêde bûne. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşında Türkiye de heman demê de bi helwesteka bêalî bi Rusya û Ukraynayê re di nav pêwendiya de. Helbet evrola Türkiye ji aliyê welatên Ewropayî ve jî tê dîtin û ji ber vê çendê jî serdana Tirkiyeyê dikin û mijara Ukraynayê de axivin. Li gel vê yekê enerjiya li deryaya Naverast û Rojhilata Navîn bo Ewropa bawayekî ewle û zû dê li ser Tirkiyeyê de bê veguhastin. Ber vê çendê jî ew qas serdan bo Tirkiyeyê tên kirin û dê bên kirin jî. Ev rewşa heyî dê rê li ber guherîna polîtika Tirkiyeya derve jî veke. Beramberî wê yekê Profesör Doktor Haydar Çakmak ji amaje pê dike ku nêzîkbûna Tirkiye û İsraîlê bi direktîfên Amerîkayê çêbûne û welatên Ewropayê jî ji bo ku Tirkiye li dijî Rusyayê helwesteke tund nîşan bide, ev qas serdana Tirkiyeyê dikin. Avrupalı ülkelerin liderlerinin amacı Armanca serekeya serdanên dawî yên serokên welatên Ewropayê ew bû ku Tirkiye qaneh bikin da ku li dijî Rusyayê helwesteke tund nîşan bide û zêdetir alîkariyên leşkerî bo Ukraynayê rê bike. Heta niha Ewropayê encameke erênî bi dest nexistiye bi van hevdîtinan. Lê rewşa dawî dê çi be nediyar e. Li gel vê yekê serdana İsraîlê bo Tirkiye jî bi direktîfên Amerîkayê pêk hat. Yan na zû bi zû her du welat nayên bahev. Her wiha di serî de Serokkomar Recep Tayyip Erdogan, Wezîrê Karên Derve û Wezîrê Berewaniya Tirkiye di hevdîtînên xwe yên li gel rayedarên Amerîka, Rusya, Ukrayna û welatên Ewropayê de dibêjin ku ev ê polîtikaya xwe ya hevzengiyê ya ji bo çareserî û diyalogê bidin pêşiya xwe. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.